Dembaş gelî dildarên zimanê Kurdî. Îro sibe hûn ê bi hezaran tiştên di derbarê roja zimanê dayikê de hûn ê seh bikin. Bi têra dilê xwe hûn ê guhdarî bikin bê roja zimanê dayikê çiqas pîroz e, çiqas hêja ye, çiqas delal e, çiqas qenc e, çiqas çi ye û ne çi ye. Sibe na du sibe gelek ji van tiştên ku tên gotin bêguman gelek ji wan tiştên baş in jî wê bên jibîrkirin. Wekî pêta agir wê vemire. Lê sibe û du sibe jî mixabin wê asîmîlasyona li dijî zimanê kurdî li ser serê zimanê kurdî wê berdewam ke. Yanî bi kurt û kurmancî wê hirç û rovî û berazên li ser serê zimanê kurdî wê hêrana xwe, wê asîmîlasyona xwe, wê qetlîama xwe, wê komkujiya xwe wê berdewam bikin di nava sîstemekê de. Roja zimanê dayikê hingê pîroz dibe ku meriv rahêje milê zimanê kurdî û bigihîne pêşeroja xwe. Ku meriv bikaribe zimanê dayika xwe, tovê zimanê dayika xwe li pêşeroja xwe jî bireşîne. Hingê ew roj ronahî dibîne ku meriv li dijî asîmîlasyona, li dijî pişaftin û helandina li dijî ya ser zimanê kurdî ku meriv her kes bi hêla xwe ve tiştekî bike. Yek fêrî sê gotina dibe, yê din sê gotinên dayikên xwe li derekê dinivîsîne, yê din gotinekî, berhemekî, tiştekî, sînemayekî, muzîkekî her çi be bûyî zimanî tiştekê baş, tiştekê çak ku meriv pêk tîne û pêşkêşî dinyayê dike û wisa dike ku qet nebe bikaribe piçekî xwe ji mirinê biparêze. Belê, roja zimanê dayikê hingê dibe roja zimanê dayikê ku meriv rehê dayika xwe, ku meriv gotinên pêşiyên ên dayika xwe, ku meriv bikaribe hemû heyîn û hebûna dayikan xwe helbet bi riya wî zimanî ve meriv bigihîne pêşeroja xwe ji hingê meriv dikare xwe ji wê mirinê diparêze. Belê, gelek tişt meriv dikare bêje, lê tişta herî baş ku meriv sibe jî, du sibe jî, şeş mehê din jî xwedî li zimanê dayika xwe derkeve. Dema baş be.